Roja Cîhaniya Nexweşiya Otîzmê li Dihukê jî hat saxkirin. Lê kes û karên tûjbûyên vê nexweşiyê zêdetirîn gazinde hebûn bi taybetî digel berdewamiya vê qeyrana darayî bo demê pitir ji du salan. Bi awayekî dibêjin ku senterên çavdan û fêrkirinê yên ehlî bargiraniye ji bo wan dibû şayiya kêmiya senterên hikûmî û kêmiya mamosta û xizmetan li wan senteran de. Mamostayê şaraza yê vî buwarî de vî mecalî de bo bo dabîn biket wekî çawa nefsa nefsa senterê ehlî wekî senterê ehlî de'm hebîtin bo senterê hikûmî jî çavdan hebîtin ne hema ihmalkirî bîtin. Wela hema nav senterê vekîliya bînayeteke mezin e bes her nav de îhtîmam pê nedikirin. Nukeve haletê wî geleke nexweş e. Yê li ma beyna her duka. Yanî ne medreset adî qebîl bîtin û ne senterî qebîl dikin. Bi ciheke cihek bo bête danan em hez dikin. Yê ehlî rastî me me pê çênabîtin. Yê hikûmî jî nînin. Bi nikeve yê bişt eve li ma beyna her duka ye. Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Dihukê jî naveşêrît ku senterên wan yên fêrkirin û çavdana nexweşên otîzmê dikêmin. Sedeman jî vedigerîne bo nebûna fermanberên taybet di vî buwarî de. Wez'ê nûke ku yê Herêma Kurdistanê tê de diborît û ji kêmbûna stafê taybetmend yanî eve jî êkiş erkê me ne yê ku em dibînin ku êkiş challenge e ku dibêjin tehediyatê li ber ser be stafê divêt yê teamulê gel haletê otîzmê ke stafekê taybetmend bît li vê nexweşî. Ev neşiyana çi erda pitir kar tê kirinê lê diketin. Ya di. Li gorî amara saxlemiya Duhokê li parêzgeha Duhokê 400 tûjbûyên nexweşiya otîzmê hene. Lê bi tenê êk senterê hikûmî yê fêrkirin û çavdana wan heye. Dikel vekirina senterekê din di roja cîhanî ya nexweşiya otîzmê de ji balperwerda Duhokê ve. Berdewam jî gazindeya kes û karên tûjbûyên vê nexweşiyê ev yeke ye. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.